لآمده ایسال دکلاراسیون نوروزی لپش سور و بدن دیروکی لطاقه دریه مردینه لدار کد. هفسروک دم پارتی تونجر بکرهان، هفسروک ده بپیچیدم کلش کنوچر، چالکبانا تجای هولیا آلوکمن اویانوکو پارلمانتری آمده بردان استور دکلاراسیون خواندن. بانگا نوروزی ربرتیا آزاد جواک دموکراتیکه و نوروز نس 81 باجار و نافچه اویواره پیروز کرن. د دکلاراسیون نوروزی دا بانگ عبدالله اوجالان و امضا کرنا مطابقاتا لسوریه دناو مظلوم عبدی و احمد شاردا مجارکا سرکه بو. لگور رحل نوروزی گلی کرد دجارکتن ایرادا خو یا هفپار آزادی جبو خودکرنا یکتیا نتوی لگوند قولان باجار سرچیا و قادان نشان بدن. بردان öztürk ani zaman giringiya Newroza îsal dexwaza azadiya Öcalanê û xwedî derketina vîna azadî û aştiyê ye. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan jî di gotara xwe de behsa pêşketinên li Sûriyeyê kir û got paradigmaya Öcalan îro li Sûriyeyê zindî dibe. İşte bu Newroz niye önemlidir? Ev Newroz çima giring e? Ji bo bibe bersiv ku bi mutabaqeta Sûriyê Kurd wê bigihîjin mafên demokratîk û azadiyê. Her wiha dibe bersiv ji bo banga Birêz Öcalan ku ciyê şiddet û pevçûnê de pêşniyara têkoşîna aştî û azadiyê dike. Bakırhan behsa dîmenên qetilkirina gelên Alewî li Sûriyeyê kir û got ew vê qetlîamê şerbezar dikin, lê îmzakirina vê mutabaqatê nayê wê wateyê ku Alewî li derve tên hiştin. O metinde Ew mutabaqeta Alewiyan li derve nahê li eksê wê ev metna agîrbestê ye li dijî qetilkirina Alewiyan e. Ev hêviya wekheviyê ji Alewiyan ra geş dike. Piştî qetlîamê îmzakirina mutabaqetê dibe ku bibe sedema fikaran. Lê wê îmzayê de çi qas ciyê Kurdan hebe ew qas ciyê Alewî, Xristiyan, Ereb û Türkan jî heye. Hemî rengên Sûriyê di hembêza xwe de dihewîne. Hevseroka DBP Çiğdem Kılıçkın uçar jî ahapna xwe zazakî kir û anî ziman ji bo Sûriye êdî qetlîam çênebe rêveberiya Qesedê dikare bibe modela jiyana hevpar li seranserê Sûriyeyê. Gerekî Sûriye memanu teyne heteşe. Ma paradigmaya rojavara, ma raye rojavara, ma pratike rojavara inam keme. Zaneme ki fikre ferasete rojava Qesedê saru pernura roşdiyanu Suriye'de. Çalakbana tejay Hülya Alokmen û berdevkê Hereketa Azadiyê Ayetullah Aştî jî li ser giringiya Newrozê axivîn. Piştî daxuyaniya Newrozê agrê pêşîn ê Newroza 2025 li Amedê li pêş gela dîrokî hate vêxistin û siyasetvan û gel bi hevra dîlana Newrozê girtin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.